Ekrem Husên Serokê Desteya Cîbicîkar a Şepêla Pêşeroja Kurdistana Sûriyê ji Qamîşlo li gel min e. Kek Ekrem bi xêr hatî. Hûn xwepêşandana dane li Qamîşlo xwepêşandan hene. Daxwaza xelkê min gudarî kir. Hûn li gel berpirsên rêveberiya xweser yan jî yên hikûmetê ketin pêwendiyê ji bo ku çareseriyek bê dîtin? Dema te xweş bê. Na wela ti pêwendî nehate kirin. Xwepêşandar daketin duh û îro dengê xwe hildan dijî bi hebûna sotemeniyê, dijî nirxê mazotê û giha yanî se'reke ku gelekî bilind bandorek li ser 300 400 madî kir. Yanî jiyana xelkê kire astengî pir mezin de. Fiyetê veguhastinê biha bû, se'ra sotemeniyê biha bû, se'ra kel û pela biha bû, se'ra empêra biha bû. Rastî jî xelk nema karê jiyana xwe debar bike û nema karê ku karî vê rewşa xwe rastî aram bike. Ji ber wê jî xelk daket ev du roja xelk dadikeve û sibe jî saet 11 wê pêşiya berîdê careke dî wê xelkê Qamişlo wê dakevin xwepêşandanekê bikin û soz dane û navegerin heta ku nirxê sotemeniyê danekeve û rewşa xelkê aram nebe û çareserî ji ber pirsgirêkê aborî di hundirê herêmê de newê kirin. Ev nû dest pê kir piştî entegrasyon çêbû. Di wê entegrasyonê de dewlet hate herêmê û destê xwe danî ser neftê û ser meabira û ser Aboriya herêmê ji ber wê jî em dibînin ev bihabûn di herêmê de çê dibe. Yanî ew jî wek dibêje baca veguhestinê ji mueskerê îştîrakî heta mueskerê reesmalî. Rastî vê dewletê yanî heta niha rewşa xelkê berçav negirtiye û gerek yanî damekê bide nan, damekê bide mazotê, damekê bide va tiştê esasî. Yanî 14 sal xelk derbas kirin di rewşeke gelekî zehmet de û tiştek belê hemû mesref kirin. Aha kek Ekrem. Kehrebe rojê çend saetan tê li Qamişlo? Kehrebe nayê yanî di vê qonaxa talî de berî mehekê piştî ku mensûbê avê di Firadê de bilind bû piçikî hinek wek dibêjê çaksazî hate kirin di muhewilata de Li Qamişlo ev zêdeyî sê sala de kehreba dewletê nehatiye. Berî mehekê li hin deverna di hindurê Qamişlo de tarena de kehreba hat. Ta niha taren hene hê kehreba dewletê negihayê de. Qamişlo îtîmada wê esasî li ser empêra bû, li ser van weldatê taybet bû ê xas bû. Wîngî jî mazotek medûm dihate dayîn ji ware. Di qonaxa telî de ew dehm li ser mazotê hate hilandin. Ji ber wê jî sara empêra pir biha bû. Yanî ev sê çar roj gelek xwediyê empêra, xwediyê mueldatan nema mueldatê xwe dişixulin Qamişlo tarîkê de meşê ji ber wê jî dizî jî çêbû ji ber wê jî cerîmet jî wê zêde be di qonaxa werê. Çima li gel berpirsan hûn yanî vê van daxwazên xelkê gotûbêj nakin, van daxwazan nagihînin berpirsên çi Kurd bin çi jî yên yani çi yên rêveberiya xweser çi jî yên hikûmetê bin? Niha di Qamişlo de ta niha hê ew entegrasyon çênebûye sazî demî jî nebûne û ta niha jî hê mudîr mintiqe nehatiye danîn û rêveberê dewletê Ta niha jî hê nehatine dadgeh ewna li vê dê çênebûne. Ji ber wê jî di nava gelekî zehmet e û nemrê we jî tune ne. Deriya va xwepêşandanan re û deriya ragihandinê ne û bi taybet Rûdaw re jî dengê xelkê digihê we û gerek çareserîkê ji vê rewşa awarte re bibînin û karîbin yanî rehetîkê di nav xelkê de alem derkete şoreşê 14 sala ne ji bo bikevê va astengiya de û vê jiyana nexweş bibînê derket ji bo rûmetê ji bo xweşiyê ji ber ji ber xizmetguzariyê ji ber yanî dadgehek wek dibêje veguhêz yanî edaleta întîqalî jî heta niha kar û bar jêr nehatiye kirin û ew jî yek Ji xwestekê xelkê ye. Ne ev tenê jî, niha astengîk dî jî di peyde dibe. Îro em bînin genim tê çinîn, yanî tewrî de genim li Sewama û li deverê derî jî gelekî zehmet e û xelk yanî bi rastî jî gelek astengiya digihênê genimê wana li şar'a ye. Dewlet îro Sewameyê Qamişlo girtin û berê xelkê da devereke dî jî. Û em dibînin şewat gelekî jî di kel û pela de tê kirin û di taybet. Ji ber wê jî divê dewlet çareserîkê ji mesela îstîlama genim û vê mehsûla hay bo îsal xêr û bêr li ser xelkê bara ye. Ev rewşa ku hûn behs dikin kak Ekrem tenê li Qamişlo heye yan jî li bajarên din jî rewş bihabûn ewqas e? Bihabûnê di Sûrî tevî de heye û taybetê di qonaxa dawî de di Qamişlo de. Belê. Înternet çû. Ev dîmenên xwepêşandanan em dibînin. Ekrem Husên ji Qamişlo li gel me bû lê înterneta wî çû. Gotiye petrola me milkê xelkê ye, milkê gel e, em bihabûnê naxwazin, em bihabûna kehrebê naxwazin û ev xwepêşandaneke li Qamişloye pankertên ku hatine rakirin bi erebî bûn, min ji we re dikirin. Kurdî Ekrem Husên Serokê Desteya Cîbicîkar ya Şepêla Pêşeroja Kurdistana Sûrê ji Qamişlo li gel min bû.